Bajaroka Tatwan bajarokekî li ser parêzgeha bajarê Bidlîsê ye ku li devê Gola Wanê ye. Bi xweşbûna hem xwezayê û tebîeta xwe hem jî bi aliyê xwe yê dîrokî çavê her kesê dikişîne ser xwe. Hele hele ku di vê demsalê de bû havîn, her kes tê ji bo vê bajaroka xweş bibîne. Bibînin ka çiqas cihekî xweş e, kerem kin em sêra bajaroka Tatwan bikin. Li temamê welat wek çawa hewa xweş e li bajarê Tatwan, li bajaroka Tatwan jî hewa îsal gelekî xweş e. Yanî hema bêje du saet care sê saet carekî wiha baranekî dibara wiha hênikeyekî çêkiriye. Gelek bajaran li Urfayê, li Diyarbekir, li Entabê li wan deran min gelekî dîtiye ku li serê soqaqan çîkofte çêdikin lê yekî ji min re bigota li bajarê Tatwan li hemşeriyê te tê çîkofte çêkin bi rastî min bawer nedikira. Çîkofta me çîkofta me zaf zaf xweş e. Erê. Navê te çi ye? Navê min Îlhan e. Ha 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 tamam ew Îlhanê meşhûr tu yî tamam tamam. Ew ê ku nizane çî köfte çêke. Tamam tu yî tamam. Dizanim dizanim va 20 sal e rahat. Xalo ne wisa bû? Wisa bû. Ez û televîzyonê de zaf dixwînî. Kurmanciya min jî baş e em hemû esnaf in em Tirkî xeber didin ji min re wî sürekli yani. Bi Xwedê ez bi rastî bêjim we bilîsiyan we kurmancî jî ji bîr kir we tirkî jî hîn nebûn. Em hem ji dêrê bûn hem ji mizgeftê rast e? Na Kurdiya min rind e. Kurdiya te rind e. Eger kurdiya te baş be eva cemaet hemî li vê derê. Ez ji te dipirsim navê vî çi ye bi kurdî? Navê Kurdî Sawar e hey maşallah. Yê ku navê çî kufteyê dizane hene yan na? Kiftê xaf. Were çika? Kiftê xaf. Kiftê xaf. Kiftê xaf. Hem dibe köfte hem dibe çî köfte. Tamam xeber ew ye. Hem tu bî çî köfte dibî köfte. Top dikî dixî tencereyê da rûn lê dikî tencereyê jî dibe köfte eva jî ew ka dibe çî köfte. Eva jî dibe çî köfte. Tu çi dibêjî xortê delal? Dan xaf. Wala bavo we serê min tevlî hev kir. Qet bi serê min neket yanî. Werhasil nexêr. Îja ez rastiya wî bêjim. Na navê çî kuftê ku dibêjin rastiya wî di kurdiyê de ne kuftê xav e, ne dan xav e û ne jî tiştekî ye. Aferim. Çepkekî jê re lê xist. Aferim. Xortê delal zanî. Eynî wisa ye. Ecîn e. Navê wî, navê wî ya Kurdiya resen Ecîn e. Dîsa çepkekî lê xin ez ji rica dikim ji xortê delal. Yanî ew qasa ew kî bi got ku digot Kurdiya min baş e? Me ji re me ji re çepik lê xem ji te re bijî yû. Çepik gencê me re lê xin. Saeta te xweş. Keko te oha torbê xwe siparîşê te zehf ez bêjim îro yan na? Wala pişta te şikandin ev kî xweza siparîş da? Fastir e, misafir e. Ha misafirê te hene. Nandarî yanî. Baş e, baş Te çi çekiriye ji mêvanê xwe? Wala nizam çekin ne şey. Helîse ye na? Ne ne. Wala nizam helîse bele helîse ne bele tu tam bûyî helîse ya. Buma buma. Aynı olsa. Te xwe ne wisa şêx. Hocam belê wisa ye. Bêlê hocam merfekî zilamekî camêr e, merd e, merfekî devken e, misafirperver e. Em zaf jê hez dikin. Mala xezûrê te ne mêvanê te ne? Aynı olsa. Ya min çawa çav bi te kir min got yanî hebe tu nebe mala xezûrê wî ne mêvanê wî. Wala wala beyliya mala xezûrê te te zaf tirsan min e bawo evîlo. Ev kîjan zimanê xeber din fehm nekir. Tu çûyî Ewropayê. Belê. Te wan maran girtî bi dest xwe wan marê mezin. Erê. Danî ser stayê xwe. Ew fîlm bû wey. Fîlm bî? Fîlm bû tev. Na walla fîlm nebî. Te bawer kir jê. Belgesel bî? Wah. Ya ez jî li hat tirsam tu kî hat? Kaçmak yok. Nereme. Welatê me hem bi gelek heyneyên ser erdê û bin erdê bi rastî xezîneyekî mezin e. Ev der Tetwan e. Li Tetwan avekî heye kê wê avê vexwe carekî ji gurçikê wê re yan jî wî re ji cildê wî re an jî wê re yanî çim çi jin be çi jî mêr şîfa ye. Xelq tê Tetwan û vê avê vedixwe avekî bi nav û dengek xelqê Tetwan li vê derê. Li ser vî avê ne. Ez ewil ji mamû pirsim mamû ev vê avê te vexwariye ji bo wî tu sa rindî yan na? Wallah me ew vexwariye xwedê ez zeh jî pê min şifa dîtiye. Te şifa dîtiye. Erê min şifa dîtiye. Te çi şifa dîtiye? Ez mîdam erze bî wextê min xwe emrê xwedê erze çû. Erê. Kesî nikle gwerçka ensanê de kevir hebe, qum hebe, tehelîn têxe. Dido. Dido diyan ra çavê ensanê ra zehf zehf baş e. Çavê ensanê go sor dibe. Tu hinekî çavê xwe pê bişoyî çavê ensanê dirxe wekî eynê. Ê sesiyan îltihab nava ensanê de hebe sökmîş de derdixe tavêje. Ê çaran bawasîrê ra zehf zehf baş e. Mesela tişna doktor nava pêwan da hinekî hen navê wan de bawasîr tixurînin tixurînin. Xur xur yanî. Xur xur cira dibêjin. Ji wî ra yek û yek e. Dermanê dilan e jiyan ava we? Dermanê dilan. Dilan. Dilan jî. Dilan jî baş e. Cê cê bolişme. Vallahi mamu meselê halî ser meselekî din e got cihê hevdîtinê ye. Cihê buluşmê ne? Cihê buluşmê. Av li vê derê jî heye lê ev av ji bo xwarinê na ji bo ku Xelk bikevinê ye ji ew kesên ku cildên wan pizik tê de heye, nesaxiyên wan hene, sedef e, sivîlce ku ji re dibêjin pizik e û ew nesaxiyên ku li ser cildê yan li ser çermê heye li vir şîfa dibînin. Min wisa medh û senayê Tetwan û ava Tetwan da, ez pê dizanim niha dê xelk mal û milk û emlak û rez û pezê xwe bifiroşe were ser vê avê. Şîfa wî gelekî li vir navdar e. Her wisa Ewliya Çelebiyê di seyahatnameya xwe de jî Behsa vê vê avê kiriye dibe avekî heye di navbera Tetwan û Xelatê de dibên dibê ji 40 çeşîd nexweşiyan re şîfa ye. Wek hûn dibînin ku biqbiqa wî ye wek serkanîkekî wek birkekî ye wiha diherike. Digo yek ji yekî re digot got wallah ez ê vê çovê di nava serê te de bişkînim. Ev ê vê ez ê vê çovê di nava serê te de bişkînim yan çov e yan jî yan jî kopal e. Kopal e. Kopal di welatê me de herî zêde li Xelatê çêdibe. Xelat, Exlat Navenda çêkirina yêt kopalan e. Refa Usta mirovekî meşhûr e û navdar. Refa Usta, Selam aleyküm. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Baş inşallah. Baş. Başî başî. Jî Tirkê xelatê ye. Xelat çimkî nîvî Tirk e, nîvî Kurd e. Kopalên gelek orjînal li bajarê Xelatê çêdibe. Ev kopalekî li vê derê hûn bînin temaşevanê ezîz. Ev kopala ku çêkiriye Refa Usta ne kopala ji darê çêbiye, riyê ne dar e. Ev Ji qiloçê ji qiloçê yê dewarê hatiye çêkirin. Curên çeşîdên yê kopalan li vir dibînin. Li vir jî hûn qiloçan dibînin. Qiloçan dibînin ev qiloç hemî yanî yê şeyê ji qiloça jî çêbûne hene. Lê wekî din ji Silêman Demirel bigire, ji Abdullah Gül bigire va Serokkomarê Tirkiyeyê bûn. Kopal ji destê Refa Usta standine her wisa Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî jî Kopalekî ji destê Refaî Usta standiye. Fiyetê wan jî ji 80 lîreyan dest pê dike heta 25 hezar ku mirov dikare bêje teqrîben 7000 8000 dolar nirxên yê kopalê Refaî Usta jî heye gelek gelek hûn bînin curên yê kopalê hene. Ku hûn bêjin yaw ez xort im de îhtiyaciyê me bi kopala nîne, ne hewce ye ku tu bi kar bînî, ewha kopalekî delal bistîne, xelatî bi xelatî ya bide karkê xwe ya bide bapîrê xwe ya bide dapîra xwe bila hediyê te be jê re. Kopalê xelatê ne tenê yanî wek kopal jî hûn dikarin bi kar bînin em bijin hûn nexweş in ay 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 lê belê eger dijmin ji wî alî de hat Dijmin hat û dawa şer li we dike. Ya Allah bismillah. Eva jî kêra wî ye. Eva jî ji bo ne xêrxwaz û dijminan refayî hosta çekiriye ji destê wî ye. Mala te ava. Li bajaroka Tatwan dema ku hûn ber bi bajaroka Hîzan ve çûn 20 kîlometre şûnda gundekî bi navê gundê Endê heye. Gundê Endê ji xelkê Motkan miteşekîl in. Xelkê Motkan mala Mirsal ku malekî mezin e û li Tatwan jî li Bidlîsê jî em bêjin malbatekî gelekî fire ne, eşîrekî gelekî fire ne. Li gundê Endê ez ê çi bidime nîşanê we temaşevanên hêja li gundê Endê ez ê xortekî 130 salî bidime nîşanê we. Ez behsa kî dikim? Ez behsa Hecî Mûsa dikim. Selamu aleykum li gundê Endê. Selamu aleykum. Ev çiqa roj diçe tu ciwantir dibî maşallah. Hecî Musa tu 130 salî di vê welatê de ji te mestir kese tune ne. Wala kê neye. Çi tê bîra te salên borî? Wala min çi kiriye tu kiriye de bîra min de. Eynî bîra min de kiyana be çavê min e. Gotinek me ê mezin heye dibê wala ez ez wextê xort bûm wek motora Ford bûm. Wala baş bû. Lê tu hê jî say maşallah ne? Ha? Tu hê jî Wala say. nasîka ketim. Ne wala tu Yê kuringê min e ba baş bû. Wallah tu baş î. Muhacirî tê bîra te? Muhacirî hebû me bîra min hebû me. Çend xela têne bîra te xelayî? Xelayî e, xela bîra min tê. Çawa bû tu dikarî behs bikî? Ay Xwedê dûrê denan ke ew roj ku em min hewara Xwedê dî ney. Aha. Xelqê goçê welatê xwe dixwe. Çawa? Hemdê Xwedê şikir. Yanî tu qet tiştekî tune bû ji bo xwarinê. Ha? Qet tiştek tune bû. Ne bû qurba xelayî bû. Erê. Feyda nedibû nan. Macirî bû xelis wila tenî bekê miletê birçan mir. Erê wila. Ê we çi xwar, we çi dît û li ku bûn? Ê me em nozkan bûn. Ê me baş bû. Gilgilê me hebû baş bû em me pê îdare dikir. Ê we we zor dabû gilgilê yanî? Ela gilgilê me hebû. Ara we çane? Wila ara me baş e. Talbê te dike yanî? Wila hem ji Xwedê re. Erê. Erê wila talbe min dike. Xortekî çawa bû Hecî? Hecî xorte egaleke reş girê dida te lê binêriya. Xwedê ji te re. Te şerm kir varke ne? Hecî çawa medhê te dike? Medhê te de dibê maşallah egala xwe girê dida. Em baş bû me hemd Xwedê re. Xortekê rind bû çavê emiyan lê bû Xwedê ji te re. Îja pekî te çawa ji destê wan teva revand Hecî? Wala nesîb. Nesîb qismet he. Rizq û nesîb erê wala. Miheqeq tu jî Tu dibêjî ez jî pa ez jî têra xwe hebûm yani. Sirra vî çi ye? Xwarin e, vexwarin e yan jî te tiştek taxmîşê serê xwe nekir, zarokê te ji te re baş bûn, jina te ji te re baş bû. Ev emir çawa wiha zêde zêde çû heta 130 salan û ku te karî. Xwedê şikir, hemdê Xwedê şikir. Êve. Te siqintî xiste nav xwe, siqintî ji xwe re çêkir yan na? Ne wila siqintiya min tuca çênebûye. Hemd ola çi bûye me axirî zexmtî xwe re çê nekiriye. Ne willa. Te eskerî jî kir yan na? Çar sal. Çar sal te eskerî kir? Ya çar sal ênga Kemal. Te li ku derê kir? Min li Qadim Kuyî kir. Min Qaslanbolê kir. Te Kemal dît ya Mustafa Kemal? Kemal cara min dît. Te li ku dît? Yek care hat Qadim Kuyî de hat nava eskerê çû kete qum halinde. Erê. Xwedê we bi hev re Ez bêjim kal û pîr bike êdî çiqas bike nizanim yanî. Ma bese qurban. Bese. Walla bese zaf e jî Quran. Peki ku ku em bêjin Xwedê neke Xwedê emrê dirêj bide te lê ku tu beriya hecî de herî hecî dawa dawetê bike tê qebûl bikî yan na? Ne qurban. Êjan tu dixwazî hûn bi hev re herin yan ne? Çawa? Bêjim. Dana sibe bî ye dana êvarê. Ha wisa yek dana sibê yek dana êvarê yanî bi hev re di eynî rojê de yanî sed biye 110 salî lê hê jî kibreşî ji hecî dike. Ecêb e tiştekî. Seva zarokê wan in, neviyê wan in, mala wan e, hewşa wan e. Hecî jî dî ji xwe neviyê xwe nas nake lê maşallah gund hemî ew in. Li gundê Endê me Hecî Mûsa û mala wî malbata wî nas kir di meha Remezanê de dîsa jî vê bêjim di vê emrê de jî ew jî û hevjîna xwe jî rojiyê digirin ew jî dide nîşan ku heqeten gelekî zexm in. Ya Rebî Xwedê emrekî dirêj bide wan bêjim yan jî Xwedê silametî bide bide wan ez bêjim Xwedê Xwedê silametî ez bêjim Xwedê emrekî dirêj bide wan dixeyidin dibê na nebêje wisa ez jî bêjim Xwedê silametî bide wan înşallah.